Dem baş temaşevanên hêja xelekeke nû ji hevpeyvîna Arkê. Ez îro li gel we me Bihar Emîn Derwîş. Dad xeleka xwe ya îro de em ê behsa dawîtirîn bûyerên siyasî û her wiha yên li ser erdê li Rojavayê Kurdistanê em bikin. Mêvanê me jî li stûdyoyê siyasetmedar Mamoste Xêreddîn Mûrad. Mamoste tu bi xêr bê. Xêrdar bê. Spas. Mamoste em dixwazin rewşa Rojavayê Kurdistanê em nas bikin ji aliyê siyasî ve. Tu wek siyasetmedarek tu vê rewşê tu çawa dibînê? Bi taybet ku niha gelek layenên siyasî derketine li gel layenên siyasî yên Kurdî. Diyar e yanî rewşa siyasî di Kurdistana Sûriyê de îro Mixabin di rewşeke zehmet de derbas dibe û bi rastî cihê metirsîk mezin e. Ev derfetê ku îro peyda bûne ji bo xebata gelê Kurd di Kurdistana Sûrî de ne li gor wê mistewayê ye. Ev derfet Mirov gelkî bi tirsa ku derbas bibin, bê ku em karibin tiştekî qezinc bikin ji gelê xwe re di Kurdistana Sûrî de. Kî em? Ti em ti bi kî Ez dibêjim tevgera kurdî, tevgera siyasî, partiyên esas, yanî ne bi her du beşî xwe. Yanî tu dibînê her du beş jî vê derfeta han baş îstixlal nakin, baş bi kar naynin bo Kurda. Belê ez dibêjim bi hev mijûl bûne, ketine xîlafatê sanwî bi hev dû re û doza milet a netewî guh jê birîne, pişta xwe danî de. Çima? Ne valane jê re. Çima? Sûncê kî ye? Sûc belkî mesela nisbî bê yanî wilo bi yek gotinê min nikar bêje ev e ya ev e. Lê di nerînê min de her du alî her yekî beşekî radijinê ji mesûliyê. Kî, tu kî dibînê bandora karê karekî bikê li Rojavayê Kurdistanê, destî wî desthilat e ez bêjim li Rojavayê Kurdistanê, tu kî dibînê? Di pêşerojê de yanî? Niha. Niha tu kî dibînê yanî dikarê tiştekî bikê li Rojavayê Kurdistanê, sulte di destê wî de ye mamoste? Bêhtir ji TEV-DEM û hevalbendê wê tê xwestin. Lê îno îro ew bêhtir ew desthilat e. Îro ew xweyî çek e li ser erdê waqeekî li ser erdê ye îro. Bêhtir ji wê tê xwestin yanî. Ev ne mana xwe ev ne mana xwe ku terefê dijî Jê nayê xwestin, ew jî jê tê xwestin ku gavna bavêjin di vî alî de. Di pêşerojê de te behsê kir destpêkê de tu dibînê wê wê kî desthilat bê? Yanî aliyê dî dibêje ême pêşeroja Sûriyê bo me ye, pêşeroj bo me ye em ê karibin li wir tiştekî bikin. Tu jî tu di vê baweriyê de yî? Baweriya ez tê de no her aliyek li tena xwe wê nikaribe tiştekî bike. Yanî heger em bifikirin wellahî di pêşerojê de em ê tiştekî pêk ênin di Kurdistana Sûrî de, divê em yekîtiya xwe em ava bikin. Her du mil bi hevdu re divê yekîtiya kurdî a siyasî û a tekoşînî bi hev re ava bikin. Terefek bi tenê di baweriya min de nikarê di Kurdistana Sûrî de desthilat bî û nikarê tiştna jî bi ser biqî di dawî de mumkin tiştekî wextana tiştna pêk bînin lê wê dem ji vê re ne dirêj bî. Qonaxa kurt wê ew jî wê li ber ew herê. Hebûna tev demê û alîgirên wê ji partiyên PYD û ewê din ku li ser erdê wan xwe desthilat dîtiye û xwedî sulta û xwetî hêz û quweta eskerî, ew sedema wê ji ber çi ye? Ji ber lawazbûna yan jî duufbûna enekesê ye yan jî ji ber bihêzbûna aliyê tev demê wa ye? Belkî her du Sedem hene. Yek jê tev demê eger bêjin PYD û kesê têkiliyayê pê re. Hazirî xwe baş kiribûn di destpêka şoreşa Sûrî de. Milê dî ê Encumana Kurd ya Sûrî mixabin ti karûbara xwe. Di vî alî de nekiribû. Yanî her du kêmasiya encûmanê ku hazirîk baş nekir ev yek ya di dua xurtbûna PYD û TEVDEM û kesê alîkarî pê re. Li milekî hazirî hebû li milekî hazirî nebû. Ev belkî her bi her du sendemê esasî ne. Baş, di vê qonaxa niha de yanî gelek miletê Kurd gazinan ji aliyê encûmenê dike, dibêjin wehştiya aliyê TEVDEMê bi tenê li ser erdê be û kiryarna dikin ku xelk jê nerazî ye. Pêwîstiya enekesê yan haceta hebûna enekesê di vê qonaxa niha de pêwîstiyek çi ye, hacetek çi ye? Netewî ye, demkî ye, niştîmanî ye, tu çawa dibînî? Hacetek netewî ye kêlîka hazir de û haceteke siyasî ye û haceteke tekoşînî ye a encûmanî. Lê mixabin laşekî xav e û miriye bê rih e. Heta niha kesê ku tê de xweyî biryar in. Bêhtir jî ê ku xweyî biryarên tê de bêhtir jî partiyên siyasî ne. Ne hemû partiyê siyasî, hinek partiyê siyasî ji wan partiyê encûmanê ew in xweyî biryar tê de belkî ew bêhtir vê mesûliyê radijînê de. Ji wa tê xwestin ku karibin bêhtir mijûl bibin bê berjewendiyê gelê Kurd ve. Doza Kurd a netewî bêhtir karibin bê ve mijûl bibin û karibin hazirî xwe bikin. Yanî tişta bûyî di xîlalê va sê salê bûrî de gelek tiştê selbî, gelek kêmasî, gelek şaştî çêbûne. Di hemû awayê de Bi nisbet ji encûmanê. Encûman divê muraceeke tevayî ji xwe re çêbike. Endamê xwe biguherê yan projeyên xwe biguherê? Projeyê siyasî heta niha mixabin piştî kongerê ewil yê encûmenê ku li dar ket di 2011 de ew projekî siyasî, stratejîkê siyasî hate danîn. Lê mixabin Bi ê diduwa kongerê diduwa û pê de hino hino ew stratejî ji naveroka xwe hate valakirin û qiyada encûmenê dûrî wê stratejî, dûrî wê hedefê ket. Ji ber çi? Belkî girêdaya bi bêhtir mijûl bûn bi berjewendiyê xwe yê taybet texmîna min de. Yanî berjewendiyê kurdî ê gelêrî ne wa dixwest. Mesela ez ê nimûnekê bênim. Belê fermo. Di encûma di kongerê ewil de biryarek yanî xetek siyasî hate resmandin. Tê de welaî mafê kurd di Sûrî de mafê çarenûsî ye. Belê. Û pê ve hate ewkirin jî ino ya bi mana heger ev pêk nehat îdare îdarek navê ya ya siyasî. Belê. Rêveberiyek xweserî yan jî Ne rêveberiya xweserî. Digotin digo li ser rejîma ku hekim bike piştî bes bişar. Ino ew yek siyasî bê. Yani bi mana ino ew di mecala îdarî wa tecawuz bibê û heqê Kurda hebê di Kurdistana Sûrî de karibin ji xwe re îdarek zatî ava bikin û xwe hekim bikin. Îdare xwe bikin. Mixabin ew hata ji bîr kirin. Bi wê yekê texmîna min de ew şaştiya herî mezin bû ku encûman ketê de yanî rêçek da ser ew rêç ji vê nehate veqetandin û ew ya zirarek belkî mezin bû ew ya texmîna. Lê aliyê dî jî got va me rêveberiyek xweser me çêkir bo deverên Kurda û ji van tiştên din û got hilbijartinan çêdikin mamoste wezîran datînin. Ji ber çi avahan bi ser neket? Navê deveran kurdî kirina kantonan. Yanî çar beşê Kurdistanê bûn bûne şeş beş. Tu çima ewa dî bi ser neket nerîna te de? Kîja? Eva rêveberiya xweserî ya aliyê tevdemê. Ana ew dibêjin ino em ser ketine yanî. Ana ew dibêjin em ser ketine yanî. Belê. Tu dibînê ser ketine? Ez dibêjim ga karîbûn gavna meşrûek yanî PYD. û hevalbendê wê meşrûekî wayî siyasî heye. Ew meşrûê siyasî heta niha ne diyar e ka bi temamî naveroka wî çi ye. Ne diyar e, ne zelal e yanî. Lê tenê ez karim bêjim inu ji bo projeyê xwe yî siyasî karîne heta niha gavina bavêjin. Ka wê gihê kû dê, kîja qonaxê wê karibin bi ser bixin temamî ew pêşerojê wê bidê xuyanê kirî. Tu dibînê her du aliyên kurdî li Rojavayê Kurdistanê Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê û aliyê Tevdemê biryarên wa bi girêdayî bi biryarên aliyên derve, derveyî Rojavayê Kurdistanê? Belê her du alî jî di nerîna min de her du alî jî Di bin tesîratê ji derveyî Kurdistana Sûrî heye her du alî jî. Belê. Baş ev yek ji ber çi nabe nêzîkbûnek di navbera wan her du aliyan de? Yanî ji ber çi her du alî nikarin lev bikin? Ji ber ku du alî muxtelef in ji hev, ne wek hev in her du alî. Yanî tiştek nîne wa bigihîne hevdu. Stratejîka xas yanî taybet ji bo Kurdistana Sûrî û projekê siyasî nehatiye danîn heta ku li dorayê bigihîne hevdu. Her du teref herêkî muxtelif e ji êdî di nerînê xwe yê siyasî de, di hevbendê xwe de. Di lêvegerê xwe de yanî her yek lêvegerek wî heye û her yek hevalbendek wî hene. Her du jî muxtelif in ji hev du. Belê. Ev tesîrek hê dikî. Belê. Tu dibînê mamoste ku aliyê Encûmena Niştîmaniya Kurdî karê biryarekê bidê li Rojavayê Kurdistanê? Karê bidê. Karê cîbecî bikê? Karê cîbecî bikê. Eger bixwazî karê di baweriya min de. Baş e. Em ê bên nas bikin ez ê ji te pirsyar bikim çawa dikarê cîbecî bikê lê em ê herin navbirek piçûk mamoste temaşevanên hêja neçin dûr em li we te digerin. Belê em li we vedigerin temaşevanên hêja û li mêvanê me siyasetmedar mamoste Xêreddîn Mûrad. Mamoste Xêreddîn. Me behsê kir berî navberê ku aliyê encûmenê te got, te tekîd kir got dikarê biryarê bide û dikarê cîbecî bike jî. Çima heta niha em tiştekî ektîv em nabînin ser erdê ji aliyê wê ve? Belkî pirsgirêk di ku de ye dîsa ji di partiyê siyasî de ye. Yanî mesela encûmen hate avakirin nisba bêhtir gelek ne kesî hizbî banê. Ê hizbî kêmtir bû ji ê ne hizbî, ji ê serbixwe. Mesela ew ê serbixwe jin bûn, xort, ciwan bûn, kesê serbixwe bûn. Di sala ewil de dewrek Va kesa di encûmanê de hebû. Lê wek ez tê dikim û ez exbara hez dikim û tewasila min bi kesna ji wayê îro di encûmanê de, partiyê siyasî ti dewr ji wa re nehiştine. Heger dewrê bidine jinê û xorta û kesê serbixwe, Di baweriya min de ew gava ewil a di buwara tef'îla encûmenê de. Divê guh li wa bikin, divê mecalê ji wa re vebikin. Di dawiyê de mamoste kî dikarê parastina xelkê bikê, nan ji xelkê re dabîn bikê, kî karê xelkê himbêz bikê, kî karê xelkê bihêlê û nav malê wan de û ji bajarê wan dernekevin, kî dikarê ji her du aliyan? Heger her du alî destê xwe nedine hevdu û tişkî bi hev re ava nekin û gavna neavêjin, yek alî bi tena xwe nikarî îdara Kurdistana Sûrî bikê baweriya min de. Nikarî. Tu di vê baweriyê de yî ku aliyê PYD ku niha ew desthilat e li Sûriyê, li Rojavayê Kurdistanê bi taybet, ku ku li Kobanê dersekê fêr bû ku ew bi tena xwe nikarê? Gereka fêr bûbê. Gelek vê tecriba ha ji xwe re îstîfadekê jê bike yanî û ez bi hîvî me ku karibin muraceekê ji xwe re çêbikin û bi tena xwe bê şirîkê xwe yê dîtirê wê zehmetînê zor wê bibînin di rêveberiya Kurdistana Sûriyê de. Terefek bi tena xwe nikarî îdare bike. Wê zehmetînê zor wê hebin yanî. A baş ew. Ew gihiştiye vê baweriyê te te tu meselen wek bi erebî dibêjin bewadir te dîtina yanî hin karin ji wa ê destpêkî te dîtine ku ku nas kirine bi tena xwe nikarin birêve bibin. Ta niha li Kobanê em di nûçeya de jî dibînin ku çi alîkarî werin bo xelkê PYD îstîlam dike û ew bo xwe belav dike li ser xelkên xwe. Yanî wek ku PYD negihişte hîn dixwaze ew tenê bimêne li ser erdê. Ji ber çi? Ew Gelek tê gihiştibin vê meseleyê de ka di pratîkê de wê pêk bîn pêk nayînin heta niha tiştek nexwaniye. Gelek di warê emelî de tişta ku fêm kirin ji tecrîba Kobanî tetbîq bikin ser erdê ew îro tê xwestin. Yanî gelek gav in tevdem bavê jî bi encûmena kurdî re ku karibin bi hev re Tiştekî ava bikin. Ew meşrûiya, ew stratejîya ku bikeve xizmeta gelê Kurd e. Bêhtir îro çi heye? Tevdem xweyî meşrûek e. Encûmena Kurdî diyar heta na tu meşrûiyê wê nîne. Tişkî muhedded û zelal nîne heta na meşrûiyê siyasî nîne. Gelek her du bi hevdû re projeyekî siyasî li ser bisekin. Mesela em bêjin li Dihokê peymanek çêbû navbêna her du heta. Yanî mixabin ew tişta li hev kirin li Dihokê tenê in wela wek xal û xwar zeytî hat. Yanî li ser tefasîla nesekinîn. Tiştê esasî, nuqatê esasî li ser îtîfaq nekirin. Ew bû sebeba vegerana Kurdistana Sûrî û ketine xîlafê bawere. Tê xwestin îro Ku yanî li hev mikur werin. Her yek a dilê xwe ji êdî re bêje. Bi serahet bi hev dore munaqeşe bikin. Ka ya li te re Tevdem û Encûmena Kurdî her du ji bo xwe her du îtarat şixul in ya her du edewat in û wesîle ne ji bo qediya Kurd di Sûrî de û hedefa esasî gelê Kurd e. Tu çi dibînê wan her dike mamoste? Yanî eger encûmen projeyê wê ê siyasî nebê, wê karibê mufawedata li gel aliyê tevdemê bikê ê xwedî projeyek projeyek? Heta niha tiştek diye zelal nîne. Yanî îro encûmen rîhana xwe li ser opozisyona Sûrî daniye. Endameke di îtîlafa muarada a Sûrî de. Bêtir yanî di wê de Dibîne in welehî di wê riyê ve wê meseleyê kurdî wê karibin çareser bikin di pêşerojê de. Tevdem jî ciyê xwe li dereke dî dîtiye. Ev ê cudwabûna ha di ew ê pêşerojê de ev jî belkî sedemekî esasî ye ku Veşartiye nehê li her du encûman nêzîkî hev du bibin. Belê. Mamoste tu wek siyasetmedar tu dibînê we te behsê jî kir ez dixwazim pirsekê li ser bikim. Tu dibînê kêşeya kurdî yan jî meseleya kurdî li Sûriyeyê wê di rêya îtîlafê re bê çareserkirin? Di xîlal tecriba min e dirêj bi opozisyona Sûrî re ez karim bêjim inu ev opozisyona haye îro ku biryar destê wê de ye siba bikeve şûna Beşar de wê tişkî ji miletê Kurd re pêk neyînî. Rîhan li ser nîzamê xelat e. Şaştîke herî mezin e. Şaştîke stratejî ye. Û rêhan li ser îtîlafa muarada îro ew jî şaştîkî siyasî mezin e. Her du alî jî nerîna wal kurda her yek e ne dinerîne. Belkî caran mesela nimûne Encûmena Kurdî îtîfaqek bi îtîlafê re emza kir. Bi hev re emza kir. Nava ku roka wê ne yanî welew bi nisbet ji min ew navarok ne li gor. Heqê Kurdî ye. Tê de dîsa heqê Kurdî tê dihate guvaştin. Dîs jî mesela en wellahî Kurd di Sûrî de miletek in pişta xwe danê de. Lê dîsa jî tişta ku li ser hev du îtîfaq kirin di wê peymanê de mixabin îtîlaf jê vegeriya. Li Cinêvê jê vegeriya û li li Stenbolê jê vegeriya û ana jî lê vegerî. Ana jî jê dûr ketiye. Ev delîleke û rêhan li ser îtîlafê jî xelat e. Çi dihate xwestin nerîna min de. Wê çaxa ku el welêt û belkî gelek mesail di mekteba emanê wa de ev mesail bi hev re me munaqeşe kirin. Yanî me digot terkêz ser çi bê kirin? Em Kurd hevdû bigirin, îro yekîtiya Kurdî tê xwestin. Heger Kurd bi hev re bin wê quwetek bin, quweteke daxit jî bin. Îro şoreşek Sûriyê de pê dest pê bûye, em alîgirê şoreşê bin lê em menatiqê xwe biparêzin, nehêlin menatiqê me ti xerabûn bikeviyê de. Li aliyê tir em bimînin di navbeyna her du aliya de. Yanî Kurd me hîfa ser xwe kiribana. Vekişandina yanî tu dixwazê encûmen xwe ji îtîlafê vekişênê? Ez dibêjim heta encûmen xwe ji îtîlafê nevekişênê encûmen nikare ti gava bavêjê. Di baweriya min de. Hatî girêdan xwe girê daye. Ew girêdana xwe bi îtîlafê divegerênê wê yekê ku piştgêriyek siyasî navdewletî li gel e. Eger xwe vekişand wê ev piştgêrî pê re bimênê? Na ez dibêjim yanî yanî rewşa kurdî ne dûrî rewşa sûrî ye. Îro rast e tehatufeke duwelî heye bi îtîlafê re û piştgêriya wê dikin û musaneda wê dikin. Lê ez dibêjim pirsa kurdî jî di mujtemeyê duwelî xaseten di xerbê de ew jî cihê rêzgirtinê ye, ew jî teyîd dikin û musanede dikin. Me gelek dîtine yanî quwê xerbî ê esasî me gelek cara dîtine piştgêriya xwe didin xuyanêkirin ji pirsa Kurd Sûrî de. Baştirîn proje yan jî daxwaza Kurdî ku niha were daxwazkirin ji aliyê layenên siyasî ji Kurd Rojavayê Kurdistanê çi ye? Yanî Kurd niha li Rojava daxwaza çi bikin? Daxwaza serxwebûnê bikin, daxwaza bimênin di ez bêjim Federaliyek di nav Sûriyê de daxwaza rêvebirina rêvebiriya bikin. Tu çi dibînî? Şert û mercên a û derfetê îro peyda bûna ferq dike ku federaliyet bê. Şêweyekê yanî mafê federaliyetê Kurd îro doz bikin. Erdî jî jê re gelek xurt e. Yanî şert jî gihana, zerf gihaya Ku Kurd îro di vê qonaxê de dawa federaliyetê bikin. Belê. Hêzbûna Kurdan mamoste di di yekbûna wan de ye yan jî di berjewendiya de ye li Rojavayê Kurdistanê? Yanî aliyên navdewletî, dewletên Ewropî û Emerîkî wê alîkariya Kurda bikin yan jî li mesela Kurdî dinêrin Li gor yekbûna Kurdan yan jî li gor berjewendiyên wan? Dostê Kurda ê duwelî bi dihê cara gotina li ber me. Ino hûn divê bi hev re bin. Heger hûn bi hev re bin em ê alîkar bin were. Ev şertê esasî ku îro quwê navdewletî û ê ku tesîra we heye di mintîqê de û di rewşa Sûrî taybet îro dibêjin Kurd divê hûn bi hevdû re bin. Heger hûn bi hev re bin em ê deama we bikin û em ê musaneda we bikin. Mamoste ez pirsa xwe ya dawiyê jî ji te bikim demê me digihê dawiyê. Lê vegera siyasî yan jî rêkeftina Duhokê ya ku niha encûmenê xwe endamtiya xwe tê de rawestandiye Hîn hêviya te pê heye wek siyasetmedar tu dibînê gerek e dîsa were tefeîlkirin? Ez dibêjim bedîl nîne ille divê em li hev bikin. Yanî ez dibêjim mesela ez munaşeda PYD'ê dikim, TEVDEM'ê dikim. Ino ev şaştiyê ku îro ser erdê têne kirin, tiştên têne kirin ji qîbel tevdem li ser erdê heke di canibê xwe yî siyasî de be ya di nav gelê Kurd de ino karibin wa tişta tecawuz bikin û mefrûd e tenazulata bikin. Ji aliyê dî ez ji biraderê me di encûmanê de jî dixwazim ku ew jî va tedaruka. Extaê xwe yê siyasî bikin. Û nuqta herî esas çi ye ino heger tev dem bimînê di heyet tensîq de û heger encûmen bimînê îtîlafê de wê ti carê herdu negihîne hevdu. Yanî gelek destê xwe herdu bikişînin ji bi herdu ewa û hevdu hembêz bikin. Bere dîse jî li ser hevdu bi hev re bila têkilayê bikin bi opozisyonê re heger hey'a tensîq e yan jî îtîlafa muarede ye. Taban qedera me û muaredê bi hev re hatiye ew kirin. Em weke Kurdnê Sûrî divê em bi hev re karibin elaqatn li ser hev em elaqata ava bikin bi opozisyona Sûrî re û roleke me ya xurt hebe di şoreşa Sûrî de. Belê mamoste Xêreddîn Mûrad siyasetmedar gelek spasiya te dikim te bi me re amade bûye di vê xelekê de gelek spas mamoste. Spas ji bo we jî û serkeftin ji bo televîzyona we. Spas. Belê temaşevanên hêja îro jî xeleka me ji hevpeyvîna ARKê gihişte dawiyê. Xeleka me li ser rewşa siyasî ya Rojavayê Kurdistanê bû li gel mamoste Xêreddîn Mûrad. Ta xelekeke dî her şad û bextewar bin.